Belê. Em ê çi bêjin? Divê rojek milûk li ser banê qesra xwe yê nedey hevli dorê ne meriv. Divê evan merivê dora milûk jê re divên milûkê min Harûnê Reşîd wayî ji wê dihat divê çem di binê qesra milûk de yê, pir jî li ser çem heye. Divê wayî ji wê de tê, Harûnê Reşîd birayê te yê, gune yê, tiştekî bidê malê dinyayê, divê heyra Xwedê nedayê a Balûr, ka ez ê bidimê. Divê heyra tişkî bidê gune yê. Ê divê kûpikekî zêr bibin dênin ser pirê. Ku Xwedê dayê ve, bira were ji xwe re bîno were. Divên temam. Divê kûpikê zêr dibin datînin ser pirê. Divê balûr tê serê goşê pirê. Divê xwedêkî kor çawa di ser pira de derbas dibin. Çavê xwe digire û di ser pirê de derbas dibe diçi. Diçi malê divê milûk jî ew ê ecele herin wî kûpikê zêrên bînin werin zû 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 zû. Xwedê nedayê yê. Wê diçin kûpikê zêrê milûk tînin dibin malê. Milet bela dibe milûk jî diçin malê. Radizên, şeveqê radibin, milûk dertê derva dinihêre ku balûr darikek di desta de yê, li devê derê qesra wî wisa çizgiya çêdike, mîna proja çêdike. Divê balûrî dîno tu çawa dikî? Divê wela ez proja qesra çêdikim, ez bûme miteahit. Divê ya û Xwedê piçek aqil nedayî te birê min. Divê dengê wan diçe sitil Zibeyde jina milûk divê serê xwe dike pencerê divê balûr ti proja xwe qesrê xwe navroşî divê belê divê bi çiqasî divê bi zêrekî bira ji te re bi zêrekî be. Divê zêrekî di pencerê de davîje û balûr jî diçe zêrê xwe ditîne û Diçi malê. Diçi malê divê êvar divê milûk radizê di xewna xwe de dibîne ku li cinetê yê. Were hefa qesr û qonaxa, were hefa tiştê xweş, divê qesrekî pir xweş heye. Ji milyaketekî dipirse divê gelo ev qesra hanê ji min re mereqa a kî yê? Divê wela a pîreka te yî Sitil Zibeyde yî do ji Harûn birayê te standî. Divê hişê xwe tê. Bi hişê xwe tê bawer nake ku sibe bibe êdî ranazê. Divê sibe dibe dertê derva ku dîse darkê balûr di desta de ye û dîse erdê çîzmîş dike û divê birê dîn tu çi dikî? Divê ez proje çêdikim ez bûme miteahit min do ji te re nego. Ê divê tu nafroşî. Ê divê ji xwe ji bo firotanê çêdikim yapsat çêdike. Ê divê bi çi qasî? Divê bi kûpikekî zêr. Ê te do divê da Sitilzibeyde bi zêrekî. Divê Sitilzibeyde nedîbû kirî. Ê te te dihê te dikirî. Wela yê te kûpikek e. Divê Harûnê Reşîd baz di kûpik di ber dilê xwe tîni tê. Kûpikê zêrê wî didê divê. Birayê milûk divê ha. Divê nesîbê xwe gere merû ji Xwedê bixwaze ne ji evda. Min do ser pirê ev kûpikê xwe bibira wekî ku te rizqê min dida min. Binê Xwedê didi meriv rizqê meriv. Te îro çû bi destê xwe çawa seve seve hanî da min. Xwedê didi meriva. Îca gere merû nesîbê xwe ji Xweda bixwaze ne ji evda. Bi xatirê we kî li vê vîdeoyê godarî kir silav û hurmetê min jê re.